Ew yek du roje bangeşeya hilbijartinan ji bo xol û gera şeşim ya Parlemana Kurdistanê birêve hatiye destpêkirin. Gelek ewraz û nişîv hate heta bo evê ku bête rojevê de û bikeve ser sikeya xwe. Her li ser vê mijarê em ê rawestin li bajarê Zaxo. Nûçegihanê me Ehmed Seîd digel me ye li wê derê beşek hindek ji poster û lafîteyên Berbijarên Yekîtiya Nîştimanî ya Kurdistan yan têne jîvekirin yan jî têne dirîn bi awayekî têk didin. Ehmed ez ê bême cem te, bême lawê te ez dixwazim hûrgilî û zanyariyên wûrd û bîtir li ser vê mijarê dixwazim ji zarê te bibihîzim. Fermo. Belê birêz, demê te û hemî bîne re baş bitin. Her wek ku te amaje pê kirî yanî 25 ê vê mehê bi awayekî giştî yanî hewa bangeşê Bi xola şeşema Parlemanê Kurdistanê dest pê kir. Her li xolekê yekem de yanî hemû aliyên siyasî li sinûrê îdara serbixwe Zaxo bi germ û gur yanî dest bi bangeşa xwe kirin, pûsterê xwe, flîksên xwe li ser cada parve kirinê. Lê wekû diyar yanî hêjta 24 demjimêr li ser vê hewayê, ser vê bangeşê derbas nebûn. Yanî hinde posterên Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê li sinûrê îdara serbixwe Zaxo hatîne têkdan. Taybet jî ew cihê eslê ku eve doriyana dewra Mamozînê ne naskiriye dibêjinê. Weko diyar yanî posterekê Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê kandîdê Yusuf Se'dî hatiye dirandin. Helbete yanî çar posterên dî jî li dewrûberên vê dewrê hatîne têkdanê û hatîne dirandin. Li ser vê mijarê em pitir zanyariya ji vî kandîdê bi xwe Kakî Yusuf Se'dî dê li gel min dabit. Kak Yusuf eke tu bûn behs bikî yanî ev reftarê tenê çi digehînin dîsa ve jî ev kare yanî şaliyê kî ve hatiye encam? Rêz û silav bo hemî xelkê me yê xweştivî. Ev rûke em ê berev proseyekê ve çîn proseya hilbijartina ne ku tê de me divêtin em nimûneyeka ciwana demokrasiyetê nîşa hemî xelkê û hemî welata bidîn. Mixabinî ve hizba deselatdar dîsa ve bi rêka hindek kesên kêm eqil dîsa ve rabûyîne bi karê xwe yê her car. Ew karê ku ewana li hilbijartinê pêşwext pêştir jî ev kare encam dayî bi dirandina posterên posterên kandîdên Yekêtî Nîştimanî Kurdistan û û posterê wêneyên min jî. Ew çên posterên me bidirînin bila posterên me bidirînin. Belê pa her gava ez çûme parlemanî ez dê hemî wan rêkeftina dirînim ew ê tu wana digel welatên dagîrker kirîn bo dagîrkirina hemî gundên Kurdistanê ev rûke ev deverê me hemî dagîrkirîne ji layet dewletên dagîrker ve. Ez dê ewan rêkeftinê di bazirganî dirînim, ev ê tu wana li gel wan kompaniyê xwe kirîn û ev xelkê heta nûke hatî birsîkirinê û mûçeyê tu wana dê te kîrokirinê. Ti çên posterê di min bidirînim? Posterê di min şiyanên bersivdana ewan nînin. Belê pa dê şên çi bikin beramberî min ku hêza xelk û Xwedê li pişta min. Dê şên çi bikin beramberî min ku Xwedan hizbeka, Xwedan mêjû, serokekê karîzma. Dê şên çi bikin beramberî min ku û dehan genc û sedan gencêt evî bajêrî li pişta min ku ku ew bi xwe ew bi xwe yê posterêt min ew yê yê çê dikin û yê dihelawîsin. Dê şên çi bikin? Bi dirîna posterêt min ew neşên rabirdûyê min û binemala min û hizba min yê paqij bişên têk bidin. Ev ev ca em em rastî jî ez nemayî me wekî dibêjin şok nebûyî me vî karê wan e ev e terbiyeta wan e perwerda wan e. Karê wan yê her car e, dişên vê çendê bikin belê pal vêrê peyama min bi wan a ku em dê bi hêztir bîn û dê bi hêz bîn her wekî Serok Bafilî gotî Yekêtî hêz e û dê bi hêz mînitin. Dest xweş bikî gel min dabî. Belê Brûsk, yanî wek ku diyar her çende hemû lanên siyasî taybet jî parta deselatdar ku li vê deverê Partî Demokratî Kurdistan deselata deverê ye. Wesa bangeşê dikin ku divêtin bangeşeka aram dîr ji reftarê neşaristanî ev ev bangeşe pirê ve çi tê wekû diyar yanî li pişt min diyar ev poster û flîksê tenê bi vî şêweyî hatîne dirandin û têkdan. Belê birêz.